Doktor Polîs ma xera kiriye ji bo navê namûsê Kurda ye. Toz û gubar erdê ket. Topênê terlana min. Ax ez gulum ez gunem ey ez gulu kaba filem ey. Te reşê min ro fenarî çavê lê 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 vê leylanê. Rêwîtiya min a li Serhedê didome. Ez dîsa li dengê jina digerim, kilamên berê gund bi gund. Ana ez li quntera çiyayê Gilîdaxê me. Ev çiyayê biçûk Gilîdaxa biçûk e. Li aliyê min ê rastê jî tam li hember min Gilîdaxa mezin yanî çiyayê Agirî. Ez li quntera van her du çiya da me. Li aliyê min ê çepê vêga sînora Îranê ye, sînorê Îranê. Hema hema 10 kîlometre ji sînor dûr im ana. Li aliyê çepê jî li aliyê rastê jî vêga Bazîd, bajarê Bazîd heye. Ez ji Îdirê derketim vêga ber bi gundên sînor digerim. Îca îro dinya gelek xweş e, tav jî derketiye. Lê berî ku ez herim gunda ez dixwazim piçek keman lê dim. Dinya gelek xweş e, tav heye. Li vê derê piçek ez ê bêhna xwe bidim. Ez û xanima Sultan em hatin bû mêvana Xatiya Fatma, Fatma Xan. Em hatin vê derê lê me dît mêvanek wê dî jî heye keçxatiya wê Merdîse Xanim ji Îranê hatiye bûye mêvanê wê. Peyveke di kurmancî de dibê mêvan ji mêvan aciz e, xweyê malê ji her duya aciz e. Îca hêvîdar im tu aciz nînî ji me. Na ez aciz nînim. Yenê. Ser çava. Gundê we gelek nêzî Îranê ye ne wisa? Em hudûd de nin. Têkiliya we çawa ye çûndin hatina we? Çûn hatina me rind e. Gurmik em pê pasportê diçin tênî. Xatiya Sultan got ku li vî gundî dengê herî xweş a Fatma Xanim e. Got ez zêde nizanim hege Fatma Xanim bêje ez ê jî lê vegerînim. Ez ê jî pê re bêjim. Nizam kilama tu zanî ez Ez zanim, ez zanim, ez bol zanim ema astima min heye mîna berê ez waqasî nikarim bêjim. Ev nexweşînên hanê. Mezin delal derket konê mezin eger tenê nêçîrvanî vir da warê xezal ez ê man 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 gidî way. Hîv derketke hîva tava hîv derketke hîva tava hîv xeydiye naçe ava û man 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 gidî way. Mala daniye vê zazanê vê sînegê Mala daniye vê zazanê vê sînegê Were min got hîlêlê hîlêlê war deke Dêre çîte bej bilinde qal çîçekê Mala daniye vî telefî vî sînegê Eman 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 gidî way Were min got ne te ez xwestem ne ez rêvandim Ne te ez xwestem ne rêvandim Mîna qat xemiya ser xwe ro bi ra gidî herê mandê yê mane mane ma gidî way. Berfa gundê me di hale xwe da veje nîve gira Berfa gundê me di hale xwe da veje nîve gira Were min got cînarê heme dilxwe tira wo mane mane ma gidî way. Çavê min cînaram xalî nawe av hêsira û man eman eman gidî oy. Were min got vê kevrîşka gole gişka vê kevrîşka gole gişka bira xwedê kurê me lê gundê me bi kuşta îsal pê re ta min lakê min ve xera kiriye xet nêviştoy. Nefesa min dimire. Çiqas xweş e. Peyvê wî çiqa xweş e. Yani gotinê wî çiqa xweş e. Gotinê xweş in ku dengê min tune da min berî. Berî dengê min zaf xweş bû. Xwedê dengê min berî zaf xweş. Hê jî zaf xweş e. Bê heq bide welî kesî min nikor. Em diçûne Bindarûka. Zozana de me îşe xelas dikir, me teşviya xwe dida, em diçûne Bindarûka. Me terefekî xwe dida yolî, terefekî xwe dida yolî. Zozana sînegê me datanîn, herêk me xwe dida yolîkî. Mesela eva zoma vî yolî, eva zoma jî yolî. Me distira dayîte ser hevdî. Hinek esa kilaman xelas dibûn, du cara kilamek digotin. Min digot di gîsin nekin. Kilamek yek gîsin bêjin. Kî zora kî dibir? Me zoran dikir. Hema niha nikarim tamîna berî berî me zaf kilam digotin. Dixwaz ez ew ji te bipirsim, ev xalîçeyên hanê bi desta hatiye çêkirin ne wisa? Erê. Li van dera gelek kes hene ku van xalîçeyê çêkirin. Her kesî çêdikin. Her kesî dardixistin. Li her malê dezgeh heye an dezgeh? Li erdê dardixistin. Li erdê. Erdê dardixistin. Bi desta. Ev ya kî çêkiriye? Ew min çêkiriye. Te çêkiriye. Hê û hê wek do hatiye çêkirin nik bûniye bi rengîne çiqas xweş e. Ê min bi xwe jî ez zêde yanî tiştê wisa nizanim yanî nezanim gora çêkim nezanim em bêjin terniş na hema wisa tişmiştê ê deste ez zêde nizanim. Sazek min heye kemana min heye ez jî carê ji xwe re pê re mijûl dibim ji xwe re lê didim eger hûn bivên ez ê tiştekî ji we re lê dim yanî he hûn dixwazin ez tiştek ji we re lê bidim ê baş tamam em ê jî navberek bidin Navberek jî ji we hinek ji me hinek ji we hinek ji me hinek ji we ê baş. Îca hûn diçin zozana mal bar dikin wan dera hûn diçin bêriyê berê. Ana êdî hûn naçin e. Kilama malan bar kirin heye hûn zanin ne wisa? E. Ez dixwazim wî ji we re lêdim. Kîjan xuramayê ma? Berê berê jin gerçî niha jî wisa dikin jin wisa şekira em bêjin meyûja noka di sandoqa xwe de vedişartin. Hê ana jî mesela carna ez dibînim yanî jin hê tişmiştê xwe wisa nav sandoqa xwe ew xwe de vedişêrin. Hê ez tê re vedişêrim. Tu hê vedişêrî. Wela helal be. Qedîm tê re. Wela sa tijiye nizanim em ez. Ya qîz bû ku hê tê re. Hevalek min got, got, got diya min got pîra min tiştê xwe digot, digot vedişart nav sandoqê de îcar nedida kesî jî. Digot wisa nav sandoqê de diriziya. Na narizin çawa birizin. Digot nedida kesî ji bîr dikir. Digot yanî. Em bîr nakin em bîr nakin em. Îcar a te jî qutiya qutiya dilê te. Qutiya te jî ez dixwazim. Niha niha. Na na a dilê te a ê kilama ê strana niha qutiya dilê te niha Xwedê zane çi heye tê de. Îca tirsim birizin wan dera tu ji bîr bikî. Narizî îca dina qîz bû koy do. Du êvar ez Yûnisa hev vedigerînim berê berê ber hev derdixim narizin tê de. Baş e baş e. Nexwe tê ji me re ana yeka dî jî bêjî. Ard û mard dihat zemanê berê em diçûne êrdû de me ço dar tanîn rêşk tanîn ard û tanîn em çûne çolê heval em xwe re cehev top dûn me kilam digotinî. A diha sekî ew edetana hatine hildanî diha me sekî bîr kirin. We çi kilama digotin tê bîra te? Kilam me digotin. Kîjanî we digot? Kilam me got dile wana diketine hevdî hevala hev re digot dilem ketiye filan kes distar dewtê ser hevala xwe. Hema hema wê dê hema çê dikirin. Erê xwe re sekî digotinî. Min got Fatmê dilê gir berê gerê kekê. Na dilem ketu mistevê. Min got çolê stra ew kê ser. Çan ne ser çan ne. Dey dîsa tu bistirê bonî ser. Dey dîsa Dey dîsa bistirê bonî ser Fatmê. Bûka me taxine. Tu qîz ez qîz xwelê yê hêm do tu kur me tî ye em ê hevdî bine serê coto bo ho cotê rotî ye eger tinê zû çûyî ye dereng hotî ye ez ê te û qasî hersê malê girberan têxme qayme qaymê vî welatî way. Aha sa tu bîne bîra te bêjî. Wele bîra min diçe. Were min got şilî barî we locîkî dê me ye. Were min got ez kulîlka bo berî çê me ye. Were min got kes nizane ez qismetê be lo kurî kê me ye. Mexan, ev kilam te li ser mêrê xwe kek Mistefa te ev gotiye. Te kengê veya çêkir? Ez dergistî bûm. Tu dest girtî. Erê dergist. Mistefa çû eskerî hatû girtinî wî çaxî dista dayî dest eskerî. Te nega bay bi ser Mistefê. Were va ger bera van xuşe xuşe ye Were min go kevrî dorê ye gi çar quşe ye Were min go bejin bala bavê Yûnis kura diçe tê min va kifşe ye. Were min go gusla tilya yam zere zere ye Were min go xebera Mûsa pêxeyem bera sere ye Hatiyem razêx dilêx Mûsa canê min e ke heft dîna heft me sewaba ji gund dere ye. Di peyvên kilamên jinan de êş, huner, awaz lê gelek cara jî hêsrê çavan hene. Hela em bifikirin çend peyv, çend hest û raman bi xêra van kilama ketiye ser zimanê me, ketiye dilê me û jiyana me ya rojane. Ez vêga di navbera her du çiyayên mezin, Gilî Daxê mezin û piçûk de me, li hember sînorê Îranê me, hema Em ji vir derbas bibin, em derbasî Îranê dibin. Ka em binêrin em ê li rastî çi kilam û çi hest û ramanên din bibin. Kerem kî. Ez dîsa li bajarê Îdirê me. Bajarê Kurda a. Neh saet ji Diyarbekir dûr e û li quntera çiyayê Agirî ye. Ev der berf e, zivistan e. Tê gotin ku zivistana 2014 yan ev sê sal e zivistanek wisa serma, wisa hişk nehatiye van dera. Ez niha li ser hedê me bi rastî jî bi kurmanciya vê derê, bi rengên vê derê, bi berfa vê derê, bi însanê xwe re, bi jinê xwe re ez xwe bi temamî li Serhedê hîs dikim. Min di kilama de, strana de gelek bihîstibû. Ez hêvîdar im ku ew hîs wê derbazî we jî bibe. Li sûkê behsa jinek pîr kirin, gotin dengê wê gelek xweş e û gelek kilama zane ji ber emrê xwe. Berê jî gelek gotiye. Hatim mehleyekê li vê derê wê jinê digerim. Kam binêrin ez ê bikaribim xwe bigihînim wê. Dibêjin li van dereya mala wê ez lê digerim. Çend zarê te hene? Yonzdeh zar. Yazdeh. Çar jê kirin. Îcar çend neviyên te hene? Neviyê min, kurê min î mezin, heşt kurê wî du qîzê wî hene. Tu bijmire. Tamam. Qîza xwe re bêjim ya pey wê re deh qîzê wê kurekî wê hene. Ew ê jî çor qîzin kurek e. Sê kur qîzek jî yê Mehmed e. Çor kurê wî qîzeke wî heye. Ji bîra min çû çend heb in. Lê tiştê min jimard ez dibêm qê hema hema 60 70 heb neviyên te hene. Ne wisa? Û nevî çirtikê te jî ez dibêm qê 25 30 hene. 25 24 hene. Hene. E. Hene. Bîra te gelek baş e xaltîkê. Xaltîkê hûn jin We berê kilama digot gava hûn dihatin ba hev? Lê me digot çiwa nedigot? Me digot. Me kilam digotin, me daweta de digot, me didîst. Berî haqoy def mef tune bû. Tune bû. Me kilam deng digotin, deng dilîstin. Çi digot. Îca kilamek di bîra te de mabe mesela kilamên ê berê, ê şixulê berê yanî ê ê daweta an ê rûniştî. Yek tê ji me re bêjî gelo. Te min got destê kekê qertelo xwedê olmosto rose desto wîle wîle. Heyfo min ê noyê kuştin û kekê min e şevê dinê eskerê vî kofirî giran e tirs û min e wê tirsê kekê qele çê do bigire êsîrê dî lebo Wele kekê min xoye bile bovê min xoye wexto xwe do bege yorum şoye torpo Alî Osman xero kiriye ji bo wî navê namûsê Kurda ye. Keko wezê qerenco şetî kete wê bisûse. Te min got destê kekê min qertelo xwedê olmosto roste dêsto jê vordo diçirûse. Heyfo min ê noê kuştin û kekê min e şevê dinê. Heyfo min ê tê wê heyfê Konê mala bavê min da nema çira bersûse. Wele kekê min xoye bile bavê min xoye wexta xudo be bege yorim şoye torpaxo alyos min xera kiriye ji bo nav namûsê kurdaye. Saeta te xweş. Gelek spas. Xwedê ji te re. Piçek bêhna xwe bide. Ana ciwanên niha zêde nizanin. Daweta da çend kilam hene dibêjin digerînin lê pîrê me gelek kilama zanin. Ê berê çi tê bîra te ê govendê? Ê govendê de em digot Delîl Xanê xana min. Ewan piştana digotin. Min li ser bana te li ser bana tu gulî rêhana min. Çirike çirikê erebana derdê lê lê xana min. Çirike çirikê erebana tu gulî rêhana min. Girme girmê zikir xana derdê lê lê xana min. Girme girmê zikir xana tu gulî rêhana min. Ez radimîsim roj dana derdê lê lê xana min. Ez radimîsim roj dana dayko te qurbana min. Min li sivdarê te li sivdarê Derê dilê xana min Zirkutana ber kemberê tu gulî rihana min. Ez rodimî simte esmerê Derê dilê xana min Ez rodimî simte esmerê Doy ku te qurbana min. Min li heyatê te li heyatê Derê dilê xana min Sore sipkê ber hêrotê Doy ku te qurbana min. Ez rodimî simte tewrotê Derê dilê xana min Ez rodimî simte tewrotê Tu gulî rihana min. Tu piçek bêhna xwe bide nexwe. Tamam. Gelek spas xaltikê. Mala te ava? Koç diçûn, bor diçûn. Lingê me çena ku çarix hebû pê dikirin. Gele jinê yaşê min de ha mezin pêxas rê de diçûn, wira rûdiniştin, wira rûdiniştin. Qîza me esa dît, nanê ceh, nanê garis tune bû, birçîbûn bû, xelayî bû. Ah, esa. Îca her eşîr diçû zozanek an Tev tev nav hev da diçû. No no herek çû zozanek. Xaltikê li van dera çend eşîr hene? Gele gele her kes lê lê kumiko, reliko, birûko, giziko, qeriko, şeriko, momiko esto bira eşîr dibêjin. Navê eşîrî îro bêjim dê filan kes gizik e. Îro wilo bibe divê gizko hev xist, gizko şer re kir, redko şer re kir, filan kesî şer re kir, em iso dizanin. Yanî em çi zanin kî kî ye, ku da ye, kî derê ye. Kê belkî tu ji me re straneka dawî bêjî û em êdî xatirê xwe ji te bixwazin. Newê li me wê felekê xwînê boş dinyayê emrê çî danoyê Dev qiro û qirmendo dengê dengbêja dilî pêçê nexşê koro keke destanê piyoyê. Gelek cara pîrên ku nava malê de dijîn em qîmeta wan zêde nizanin. Piştî ku ez têm li vê derê van denga qeyd dikim ciwanên malê an jî bûkên malê dibêjin ku Wele me jî nizanîbû dîya me an jî pîra me van kilama zanin. Teknolojî êdî bi rastî jî pir pêş ve çûye. Her kes êdî dikare telefon hene, teyp hene em bêjin, kompîterê berdesta heye. Her kes dikare bi çaveke dî li mala xwe dîsa binêre û çi dengên, çi gencîneyên bi qîmet, bi rûmet nava malê de ye Meriv dîsa dikare bi çaveke dî li wan binêre, wan qeyd bike û ji bo nifşên nû vana arşîv bike. Ji ber ku hem meteloka, hem çîroka, hem van kilama em tenê dikarin ji wan hîn bibin. Hêvîdar im ev jî bibe sedemek ku em bi awayek din li qîmetê xwe binêrin. Ez gulum ez gunem ey ez gulu kaba filem ey. Tereşê miro fenarî çavê lê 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 leylanê.